Rêz silav ev em hîno waneyeka dî geşne wan evrû dîbîte timametiya wana borî li ser taqîkirina data şirawa duwê. Li vêrê xwe dawiyê xweş dibî heger me f of x yeksan bîtin x jê biçensî yan x komkirinî seh bît hemît nav kewanê de û twana wê ya cûd bît nexşa me xala wergêranê nabît. Birem bên tekêne nimûnêt xwe bijîn mawê dikom du nav çal û xalên wergêranê heke hebin bîne derê. Li vêrê nimûna me f of x yeksan bîtin x jê biçin sê hemî twan çar. Twana wê ya cût e ji ber hindê me gotî xala wergêranê nabît. Em bên li vêrê data şirawa nexşeyê wergirîn data şirawa êkê dibîte çi dê çar ê de xarê û nav kewanê wekî xwe û êk dê ji twanê kêm bît lêkdan data şirawa nav kewanê li vêrê êkê hewce nake te min bîsî. Data şirawa duwê wergirîn û data şirawa duwê yeksan keyn ev sifre bîjin data şirawa duwê ya nexşey yeksan e. Bi sê lêkdanî çar dê bîte 12 X jê birinî sê wekî xwe, êk dê ji tiwanê kêm bît, lêkdayên dataşirawa nav kewanê dîsan êke hewce nake te binivîsît. Me got em dê dataşirawa duwê ya nexşey yeksan keyn eb sifirê. Li vêrê eger me dataşirawa duwê yeksan kir eb sifirê dê çi lê tên? Dê bîte 12 lêkdanî x jê birinî sê hemî tiwan du yeksan e eb sifir. Eger me eve lêkdanî êk li ser 12 kir. Yan dabeşî 12 kir ferq nîne. Dê çi derkevîtin? Dê bîte x jêbirinî sê hemî tuwan du yeksane eb sıfır. Dîv da ev hanê ya duca ye. Eger ez bêm rengê duca bû wergirim da ew duca ye biçîtin. Dê min telwêrê x jêbirinî sê yeksane eb sıfır. Dê bîte x yeksane eb çendê? Eb sê. Eger ez bêm vê sê bînim dan me ser hêla jimara li vêrê ev hanê x yeksan e ev sê û nexşeya min nexşeyeka berdewam e ji salib infinity û heta digehîte muceb infinity. Li vêrê eger ez bim jimarekî sê master wergirim û bikeme data şira duya nexşeyê de li vêrê sê master çarê wergire û ji sê biçîktir duwê wergire. Bikeynet kirî da bikeynet data şirawa duwê ya nexşeyê de. Eger ez duwê bînim keme divêrê de data şirawa duwê de. Dibîte du jê biçin sê dibîte salib pêk tuwan du ke dibîte muceb. Kewate elvêrê nexşa min ya çawa ye ya navçala. Her wisa eger ez çarê bînim keme data şirawa duwê de. Çar jê biçin sê êk. Tuwan du ke lêkdanî 12 bike her dibîte muceb. Kewate eva henê jî dêya çawa bît dêya navçal bîtin. Kewate nexşeya min sê heta muceb infinity û sê heta salib infinity ya navçal e. Kewate ya navçal e nexşa min di barê xwe de. Bi tenê em bên f x yeksan e bi sê bînim keynet vêrê de. Dê bîte f of sê yeksan e bi çi? Sê jê birinî sê hemî tuwan çar. Kewate sê jê biçin sê tuwan çar dê bîta sifir. Xalek bo min derket çi xale sê eb sifre û ev xala henê jî nabîte xala wergêranê û nexşa min jî salib infinity heta muceb infinity dêya çawa bîtin dêya navçal bît em bêjîn nexşa min ya navçal e di barê xwe de ji salib infinity û heta du çiye muceb infinity ev nexşe dêya navçal bît. Ango ma wê komt nabin û xala wergêranê jî nabît. Li vêrê em bêne ser nimûna duwê eger me hebîtin f of x yeksan bîtin ep x komkirinî yek hemî tuwan çar bîtin. Li vêrê em zanîn tuwana wê çar e ji ber hinde evê nexşê xala wergêranê nabîtin. Kewate eger em bên vên data şirawa êkê bo vê wergirinê f fetha of x yeksan e bi çê? Dê bîte çar X kom kirinî êk hemî tuwan sê ev e data şirawa êkê bû data şirawa duyê wergirin û yeksan keyne bi sifrê dê bîte f double fetha of x yeksan bîtin eb 12 x kom kirinî êk hemî tuwan çend tuwan du data şirawa duwê ya nexşe yeksan keyn eb sifrê dibêjin f double dash of x yeksan e eb sifrê Paşînkî di çê te xwarê 12 x komkirinî ê kemî tuwan du eva henê. Yeksan keyn bi sifrê, lêkdanê êk li ser 12 bikin yan jî dabeşî 12 bikin. Dê bîte x komkirinê êk hemî tuwan du yeksane bi sifrê. Li vîrê em regê du ca wergin da xweş vê du cayê xilas keyn. Dê çi derkevît x komkirinê êk yeksane bi sifir. X komkirinê êkê yeksane bi sifir. Kewete eger me êk bira rexêdî dê x yeksan bîtin bi salib êkê. Ev x salib êk derket eger em bên bikeyne di vêrê de dibijîne f of salib êk bikeyne di nexşa binare de dibîte we yeksane bi salib êk komkirinî êk hemî tuwan çar û eva hene dibîte çend dibîte sifir kewate bo me li vêrê xalek derket xala demê x salib êk bîtin y sifre eva hene dîsa keyne ka dibîte xala wergêranê yan nabîte xala wergêranê Di ên li vêrê hêla jimara kêşîn û biwarê me ji salib infinity heta çîte muceb infinity û eksa min jî yeksan e eb salib êkê. Li vêrê jimarekê ji salib êkê meztir û êkê biçîktir wergirim keyne et dataşrawa duwê ya nexşey de. Li vêrê ji salib êkê meztir me got em şên bi xwe li vêrê sifrê wergirîn û her wisa em şên li vêrê Biçîktir salib duwê wergirîn bikeynet data şirawa duwê de. Her êka ez bikeme data şirawa duwê de ji ber ku tuwana wê ya cût e dê bîte çê dê bîte muceb. Ji ber hindê sifrê bikê de muceb salib duwê jî bikê de her dê bîte muceb. Kewate nexşa min it biwarê xwe de ya çawa ye ya navçala ji salib infinity û heta digehîte Muceb infinity nav çala. Kewate ev xala bo me derketî salib êk bi sifir ev e xala wergêranê nîne. Ev e jî êk ji pisyarê digiring e bo wîzarî demê têtin ku tu bi sanahê bizanî heger tuwana wê ya cûd bîtin bi taybet çar çunkî ev haniya kitêba me de hey ku xala wergêranê nîne. Li vêrê qutabî xweştirî em bên bi karînana taqîkirina data ji rawa duwê bo diyarkirina bahên dimaya xwe jî. Li vêrê kewate em dê data ji rawa duwê bikarînîn bo diyarkirina bihayê mezintirîn û biçektirîn dimaya xwe jî. Her wisa em şên rêka destpêkê jî bikarînîn bi karînana taqîkirina data ji rawa êkê bo diyarkirina bihayên dimahiya xwe cihê mezintirîn û biçektirîn. Li vêrê em demê tên taqîkirina dataşrawa duê bi kar tînîn. Li vêrê me nexşeyeka hey, ev nexşe hanê em dê dataşraw keyn û dê dataşrawa xwe ya êkê yeksan keyne bi sifrê da bi me bihayet eksê bi derkevin. Eger bihayet eksê derketin, ewan bihayet eksê dênî keynet nexşeya bineret da da bi me bihayet y jî bi derkevin. Eva hanê dê bi me xalek derkevîtin xy. Em nizanîn Kanê mezintirîn yan biçiktirîn dimaya xwecihî ye. Li vêrê em dên dataşrawa duwê wergirîn û dataşrawa duwê dê şûl pêkên. Kewate ew bayê têksê derketîn, dîsa dênî kêne dataşrawa duwê ya nexşeyî da. Eger dataşrawa duwê ya nexşeyî mestirê ji sifrê derket, dibêjîn ev xala henê ewa derketî, dibîte biçiktirîn dimahiya xwecihî. Her wisa heke dataşrawa duwê ya nexşeyî biçiktirê ji sifrê derket, Dibêjin ev xala derketî dibîte mezintirîn dîmahiya xwecihî. Her wisa eger dataşrawa duwê yeksan e bi sifir derket, em dibêjin ev rêke ya bi serkeftî nîne, kewate divêt em çîn taqîkirina dataşrawa êkê biwergirîn. Em bêne ser hindek nimûna li ser babetê me. Pisyar dibêjine me, taqîkirina dataşrawa duwê bikarbîne bo diyarkirina bihayên dîmahiya xwecihî, mezintirîn û biçiktirîn dîmahiya xwecihî. Em bên eger nimûneyekê me hebîtin f of x yeksan bîtin bi salib sê x tuwan 5 komkirinî 5 x tuwan 3. Em bên li vêrê me got dê data şirawa êkê wergirîn. Data şirawa êkê ya nexşey dê wergirîn. Dê bîte sê lêkdanî 5 dê bîte 15 x tuwan 4. Ek diş tuwan hête xwarê. Paşî komkirin dîsa sê lêkdanî 5 dê bîte 15 x tuwan 2. Ev e me dataşirawa êkê ya nexşey wergirt û em dê dataşirawa êkê ya nexşey yeksan keyn bi sifrê û bihayet eksê în nederê. Dibêjin ê fetha of x yeksan e bi sifir da bişên bihayet eksê bîn nederê. Li vêrê dibîte salib 15 x tuwan 4 komkirinê 15 x tuwan 2 yeksan e bi sifir. Eger ez her du layê tawkêşê dabeşî 15 bikem yan jî lêkdanî êk li ser 15 bikem de xweş van her du 15 tenê xilas kem. Kewa telvêrê dîbîte salib x tuwan 4 komkirinî x tuwan 2 we yeksane bi 0. X 22 di navbera van her du radda da ya hawbeşe dê X 22 ekî hawbeşî nej derve dê bite salib X 22 komkirinî êk we yeksane bi sifirê. Paşinkê yan X 22 yeksane bi sifir regê du ca bo vê wergire dê bite X yeksane bi sifir. Ev e bihayekê Xê bo me derket. Her wisa dabên bihayê dijikêt Xê salib X 22 komî êk Evanê jî yeksan e bi sifir. Eger em x tuan duê beyna re xidiya salib e dibîte muceb x tuan du yeksan e bi muceb êk regê du ca bo vê wergirîn dibîte carekê x yeksan e pêk her wisa dê carekê x yeksan bîte bi çendê bi salib êk. Ev e bayê xê derketin. Evan bayê xê dê înîn keynet nexşeya bineret da da bi me bayê way jî bi derkevin. Li vêrê Eger min sifir kire di nexşeya bineret de, dîbîte sifir tuwan pênc lêkdan salib sê sifir û pênc lêkdanî sifir tuwan sê her dîbîte sifir kewate demê x sifir f of sifir bo min çend derket her sifir derket. Kewate xalek bo min derket navê wî çiye xalê sifir bi sifir. Eve x xala bo me li vêrê derket. Dîv de em bêne xala duê. Eger ez êkê bînim bikeme di vêrê de. Dibêjin f of ek yeksan e. Di êkê keme di vêrê de dibîte salib sê lêkdanê êk tuwan pênc her êke ji ber ku tuwana wê ya kite hewce naketin. Her wisa dibîte komkirinî ev e tuwan pênc e. Pênc lêkdanî êk tuwan sê jî her dê wekî xwe mîn te li vêrê. Kewate Eger ez vê pijmêrim di çi derkevî salib sê, komkirinî pênc kewate çend derket, mûceb du derket. Eva xaleka dijî bo min derket demê x êk, y çend derdikevît, dibîte du. Her wisa eger ez bime demê x yeksan bît bi salib êk min hebît, evê jî bike me di nexşeya bineret de dibijmê f of salib êk yeksan e. Dîsa salib sê lêkdanî salib êk tuwan pênc salib sê lêkdanî salib êk tuwan pênc dîvda komkirinî pênc lêkdanî salib êk tuwan sê. Anku ev hanê dê çi lê dîbîte salib lêkdanî salib dîbîte muceb çinkî tuwana vê ya kite. Dîbîte muceb pênc muceb lêkdanî salib elvêrê dîbîte çi dîbîte salib pênc lêkdanî êk ji dîbîte pênc kewate eve çend derket Bo min salib du derket. Anku xala dîmahîkê bo min çend derket ege elvêrê binivîsim dibîte salib êkib salib du. Eva xala dîmahîkê jî salib êkib salib du derket. Em bên sehkênê kî ji van xala xala mezintirîn dîmahiya xwe cihiye û kî ji vana xala biçiktirîn xwe cihiye. Elvêrê eva xala jimare êk bû û dîv da eva xala duê bû. û eva henê jî xala siyê bû kanê kîşkî ji vana dê çi derkevit. Paşî em bên evan xalê tenê evan bahêt eksê evê derketîn keyne dataşrawa duwê jî da. Em bên dataşrawa duwê li vêrê wergirîn. Heger min dataşrawa duwê ya nexşey wergirt. Dê bo min çi derkevît dataşrawa duwê? Eva henê dataşrawa ekê bû çar lêkdanî 15 dê bîte salib şêst eks tuan sê. Her wisa eger ez du lêkdanî 15 jî bikem dê bîte çend dê bîte komkirinî CX bi tenê dimînte elwêrî. Dîv da bên ev bayt X'ê derketîn carekî demê X yeksan bîtin bi sifrê her wisa demê X yeksan bîtin bi êkî û demê X yeksan bît bi salib êkî evan her sêka bi keynet dataşrawa Di wê ya nexşeyê de. Li vêrê eger ez bêm sifrê bikeme dataşrawa di wê ya nexşeyê de. Dijmê f double dash of sifir yeksan e. Sifrê bikeme di vêrê de bîte sifir bikeme di vêrê de bîte sifir kewate eva henê dê bîte sifir. Kewate li x yeksan e bi sifir aha qezda me li vêrê. Nexşa me dibîjin ev rêke ya serkeftî nîne çinkî dataşrawa di wê yeksan e bi çi sifir derket em dibîjin ev rêke ya serkeftî nîne. Ev rêkeya serkeftî nebû çinkî sifir derket. Her wisa eger x yeksan bît bi êk dê êkê keyne dataşrawa duwêya nexşey de. Dibijnê dataşrawa duwêya nexşey demê x yeksan bî bi çendê? Ib êkê we yeksan e. Salib şêst lêkdanê yek her dimîn telwêrê salib şêst we komkirinî sîh lêkdanê yek dimîn telwêrê komkirinî sîh we encamê dataşrawa duwê. Êkê de çend derkevîtin salib sîh derket. Kewate ev salib sîha hene ya çawa ye? Biçîktireş sifrê em çin bêjin ew xala derketî it êkê de dê bîte çi dê bîte mezintirîn dîmahiya xwecihî. Kewate li vêr ev xala ha em şên bêjin eva hene mezintirîn dîmahiya xwecihî ye ev xale. Her wisa dê demê eksê eksan bîtin ep salib êkê evê ji dê wergirîn dê bêjin f double dash of salib êk yeksan e. Eger min salib êk kiret verê da dê lêkdanê vê bî çunkî tuwana wê ya kite salib lêkdanê salib dê bîte muceb şêst eva hanê salib bike me verê da dê bîte salib sîh kewate eva hanê çi derket muceb sîh derket û eva hanê em bêjin mastireş sifrê. Kewate eva hanê dê bîte çi? Dê bîte ev xala he dê bîte xala biçîktirîn dimahiya xwecî ev dê bîte biçîktirîn dimahiya xwecî. Kewate ev xalê me derketin kîş mezintirîn ew kîş biçîktirîn ew kîş kiya serkeftî nîne. Em bîne nimûne duye kelme hebîtê f of x yeksan bît x tuan dul ser sê jê biçin sê. Em bên li vêrê data şirawa êkê ya nexşeyê wergirin bijînê fetha of x yeksan bîtin data şirawa vê dî bite du li ser sê x tuan ya serî jê biçin ya xarê du jê biçin sê dî bite salib êkê li ser çendê li ser sê data şirawa negorî jî dibîte sıfır. El vêrê bên data şirawa êkê ya nexşeyê tertîb bikin bijînê fetha of x yeksan e biçendî du li ser sê x tuan êk li ser sê em şên bijîn Rengê sêcayê X'ê. Ji ber ku serê kertî negor e. Madem ser negor e kewete em neşên dota şirawa êkiya nexşey yeksan keyn ev ev sifrê. Ji ber hindê em neşên taqîkirina dota şirawa duwê ya nexşeyê bikar bînîn. Çunkî eger me bihayê X'ê îna ji derve jêre me yeksan kir sifir dê X'ê yeksan kir bît sifrê. Sifrê bikeyne di vire di me xalek derkeve sifra bi salib sê. Bes em neşên taqîkirina data şirawa duwê bikar bînîn bo diyarkirina bihayên dimaya xwecihî mezintirîn û biçêktirîn dîmaya xwecihî. Nimûna siyê û dîmayekê di vî babetiyê de em wergirîn dibîte f of x yeksan e bi x komkirinê 4 li ser x'ê. Em bên data şirawê wergirîn û yeksan keyne bi sifrê bêjin data şirawa êkê ya nexşey. Yeksan e. Data şirawa x'ê êke û data şirawa 4 ser êkê dibîte salib 4 li ser x tuan duwê. Li vêrê data şirawa êkê em yeksan keyn ev sifrê bijin ê fetha of x yeksan e ev sifrê dem em yeksan keyn ev sifrê dê bîte êk jê biçin 4 li ser x tuan duwê yeksan e ev sifrê kewate êk Eva henê beyna rexê dî dîbîte 4 li ser x tuan duyê yeksane bi çendê? Êkê. Eger em lêkdana tîreyî bo vê çêkeyn dîbîte x tuan du lêkdanê yek yeksane bi x tuan du we jêrê vê jî êkê êkê lêkdanê çarê bikeyn dîbîte 4 regê du cayê vê wergirîn dê bi me du bihayt x'ê derkevin carekê x yeksane bi du û carekê x yeksane bi çendê? Bi salib du. Eger em bên van bihayt x'ê bikeyne nexşeya bineret de dê bo me çi derkevîtin? F of du we f of salib duê bi xwe bîne der min başar em dê encama hişmêrîn û dê nederê. Eger ez duê bikeme di vêrê de dibîte du, bikeme di vêrê de dibîte du komkirinî du kewate dibîte çend? Dibîte çar. Kewate xalê êkê bo min çi derke demê x du bîtin y dê çar derkevît. Her wisa eger ez bêm salib duê bikeme di vêrê de dibîte çar da beşî salib du dibîte salib du û eva hene jî dibît salib du kewate dibîte salib çar. Salib du salib çar derket. Li vêrê kir ez bêm taqîkirina dataşrawa duê bikarîn û kewate dataşrawa duê ya evî nexşehanê wergirin. Dataşrawa duê ya nexşey yeksan e bi çendê. Dataşrawa negorî sifr e. Ev hanê salib çar ser x tuan du eger em wê dataşrakin ev dî bite muceb du dê lêkdanê çarê bite heşt û dê gil tuanê zêde ken dî bite x tuan sê. Dîsa bên bijîn demê x yeksan bî du û demê x yeksan bîtin eb salib du û bikeynet dataşrawa duwêya nexşey de dabzanên kanê evê derketên mezintirînin yan biçiktirîn dimaya xwe cihîne. Keynet dataşrawa duwêya nexşey de evan heduka. Eva hanê demê x yeksan bî du û eva hanê demê x yeksan bî salib du. Ez bêm duwê bikeme di vêrê de. Dê bîte çend? Du tuwan sê heşte dabeşê heştê. Dê bîte çend? Dê bîte êk. Êk ya mucebe kewete mastiray sifrê. Kewete ev hanê dê bîte biçîktirîn dimahiya xwecihî. Anku ev xala bu me derketî. Demê x yeksan e ev hanê dê bîte biçîktirîn dimahiya xwecihî ev xale. Xala biçûktirîn dimahiya xwe cihî ye. Her wisa eger em salib duyê bîn bikeyne di virê de salib du jî tuwan sê dî bite çend dî bite salib heşt heşt dabeşî salib heştê kewate eva hanê dê çend derkeve dî bite salib êk eva hanê biçîktir eş sifirê kewate eva ev xala li vêrê derkeve dî bite mezintirîn dimahiya xwe cihî kewate ev xala dîv da ev xale dê bite xala mezintirîn dimahiya xwe cihî bo me derketî. Wana evrûke bi dîmayê kat heta waneyeka dî Xwedê digel heve bît.